Tiştî ku Daeş ji Kobanê hate derxistin hejmareka mezin ya xelkê vegerana Kobanê ku ji ber şer bêhtirî heştê ji sedî wêran bûye. Êdî piştî qonaxa şer behsa ji nû ve avakirina wê tê kirin. Lê weke gelek mijarin nakok ev mesele jî nakokî li ser hene. Ji ber ku rêveberên kantona Kobanê dixwazin sihî ji sedî ji cihên wêranbûyî weke xwe bimînin û bibe mozexana. Lê hinek alî dij û nakokin li ser wê biryarê. Biryar ne dicî Xwedê ne ji alî mafê mirovan da û ne ji alî qanûnê da û zû ye. Komîta biryarê bide dibe nûnertiya millet bike. Yani wek berlimanekê yan lêvegerek siyasî hemû alîn siyasî ê Kurda têda bûne. Xwediyê hinek xanî û cihên wêran bûyî nerînin cuda hene. Nerazîbûna waya sereke ew e. Dibêjin ku berxwedana Kobanê temsîla her Kurdekî dike û şer ji ber wê yekê hatiye kirin da ku Kobanê ava bimîne ne ku wêran bimîne. Di heman demê de dibêjin tiştê giringtir ji mozexanê hene. Gereke kar jê re bêkirin. Sedî se pire yani tiştekî bira nîvê Kobanê da be em bikin mozexane dore bikin hedîqa bira sehafî werin dewlet werin munezemê duwelî werin teşebbüs ev tiştekî balkêşe. Ku şehîdî hanî xûnê Xwedayî xwast ku Kobanê ava bike. Ne Kobanê ji bêlnê methef ke. Vî şûrê xûnê Xwedayî ku bêlnê Kobanê ava bibe. Tevî nerazîbûna xelkê, aliyên siyasî, encûmenan îjtîmanî û dihan rêxistinên civaka sivîl dijî mozexanekirina beşekî bajarê Kobanê ne ji ber ku numûneyên weke berxwedana Kobanê de di dinyayê de hene. Lê ew bajar niha bûne numûneyên avadaniyê û cihê herî pêşketinê giştiyarî û di wan bajara de tenê peykerekî simbolîk yê berxwedanê weke bîranînê di nava bajar de heye. Penaberên Kobaneyên ku li bajarê Hewlêrê dimînin dibêjin. Baştirîn xelat ji wan kesên ku xûna xwe di ber rizgarkirina bajarê Kobanê de dane ku Kobanê careke dî were avakirin û şûnemayê şerê Daişê di nava bajar de nemîne. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hewlêr. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê civîna Encûmena Niştimaniya Kurdiya derbarê diyarkirina demal derxistina kongreya nekesê de birêveçû. Di civînê de nakokî di navbera partiyên Encûmena Niştimaniya Kurdî de li ser mîkanîzma bejdarbûnê di kongrê de derketin. Pedekesê hejmara endamên wê di nava kongrê de zêde bibin lê pêşverû vê yekê red dike û dibêje her çar partiyên nava pedekesê bûne yek loma gereke hesabê partiyekê jê re bêkirin.